Şerê di navbera Azerbaycan û Ermenistanê de ber bi dawîbûnê ve diçe. Lê şerê ku bi dirêjahiya salane berdewam e, bûye sedem ku xelkê gelek navçe û gundên Qerebax û Laçînê koçber bibin. Laçîn weke navenda Kurdistana Sor e û navçeyeke kurdnişîn e. Kurdên Laçînê bi salan e neçar bûne ku li komelgehên dewrûberê Bakuyê bijîn. Yek ji van komelgehan jî Masa Zêr e. Em eslê xwe ji Kurdê Ermenistanê ne. 80 salê navbera şerê Qerebaxê Ermeniya çiqas Kurd û Azerî hebûn Ermenî hemû koçber kirin. Em hatin vê derê cîwar bûn. Salam aleyküm. Hûn bi xêr hatine kek Şefket. Em li navenda Bakuyê dibine mêvanê malbateke Kurd ku ji Laçînê nêzîkî 30 sal beriya niha koçber bûne. Xanima malê Leyla her çend e Kurd e lê weke gelek Kurdên ji Laçînê derkeftine Kurdî ji bîr kiriye. Muharebeden gava ketîk Laçina öz yurdumuza, öz elimize. Piştî şerê vê dawê ez çûme Laçînê welatê xwe. Min şûna xaniyê xwedî tiştek nemabû, her der wêran bû. Ermeniyan her der xirab kiribûn. Ez rûniştim û giriyam. Gelek hestiyar bûm. Gelek dixwazim vegerime welatê xwe Laçînê. İsteyirem evim tikilsin gedim orda öz yurdumda, öz elimde yaşayım. Fexreddîn jî dema behsa van rojên koçberiyê dike, dibêje vê demê em nedikarîn miriyên xwe jî veşêrin. Niha ev dixwazin hikûmeta Azerbaycanê bibe alîkar ku ev careke dî vegerin ser mal û milkên xwe. Ez bi xwe ji Laçînê meha Gulanê sala 1992 de derket. Ewa Laçîn 18 Gulanê sala 1992 de hate dagirkirinê. Wê çaxê hemû bineliyên Laçîn hinek şehîd bûn, hinek xerbend ketin. Li gorî amarên nefermî tenê li komelgeha Masazêr zêdetirî 15,000 Kurdên Laçînê û bi giştî li dewrûberê Bakuyê zêdetirî 55,000 Kurd dijîn. Zabit Memedov ji bo Kurdên Laçînê komeleyek bi navê Ronahî ava kiriye. Lê komele ji ber nebûna alîkariyên darayî û derfetan hatiye girtin. Kurdê Laçîn hinek zimanê xwe wenda kirine. Ew jî piştî ku nava 30 salê de ku hatin belav bûn nav Azerbaycanê hinek wê jî tesîrê wê jî ser wan çêbû. Herî dawî artêşa Azerbaycanê çû navenda bajarên Kurdan yên weke Şûşa, Kelbajar, Xankendî û herêmên din yên Laçînê. Li gorî agahiyan hikûmeta Azerbaycanê ji bo vegerandina Kurdan û Azeriyan bo van navçeyan amadekariyan dike. Şerê di navbera Azerbaycan û Ermenistanê de bandoreke cidî li Kurdên Laçîn û Kurdistana Sor kiriye. Piraniya Kurdan koçber bûne û li komelgehên dewrûberê Bakuyê bi cih bûne. Niha jî piştî şerî Kurd li benda biryar û alîkariya Azerbaycanê ne ku ev careke dîke vegerine Laçîn û Kurdistana Sor li ser mal û milkên xwe. Şewket Erkî, Rûdaw, Komelgeha Masazer, Bakü.